Divê bila zikê mirov birçî be û rûmeta mirov li cî be. Evaya li ser ê xwefiroşa hatiye, ê gulo heşa pîstiyê dikin, xerabiyê dikin, ji bo qezencekê bikin, ji bo ji bo mal muhim zikê wan têr bi hinek pere derxin, çi tiştê pîs û xerab hebe karin bikin. Rûmeta wan û kerameta wan namîne. Mesel çi dibêje, nû bera zikê te birçî be, bes lê bera kerameta te û rûmeta te mehfûz be. Xwe nefiroş, pîstiyê nek, diziyê nek, xerabiyê nek, lê bera ne meniya wê mala xwe rûnê bera tu birçî be, bes heger tu karibî bi cehdê xwe û kar û emelê xwe bi şeref bi şerefî, bi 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 rast û ruhnî, bi helalî tu karibi rizqê xwe bînî bera qe lê xwe nefiroş, xerabiyê nek, diziyê nek, pîstiyê nek, bera ew ji wan çi dibêjin? Wek dê ew kesê efîf, efîf nefs, bira tu efîf nefs bî yanî eger tu feqîr bî jî bira tu di mala xwe de feqîr bî, tu efîf nefs bî bira tu xerabiya û pîstiya te'dê te'dê li ehlê xwe û zarê xwe û xwediyê xwe û civaka xwe ji bo zikê xwe tu te'dê li kesî neke lê divê tu efîf nefs bî, birçî bî lê tu xerabiyê û pîstiyê û diziyê û xwefiroşiyê neke.